Anatolia'yı bajarê qedîm Simîrna ku niha wek İzmîr tê binavkirin. Li herêma Ege ya Tirkiyê bi dîroka xwe ya kevnar, bi pirçandî, pirolî û pirrengiya xwe mazûvaniya gelek şaristaniyan kiriye. Li bajarê antîk Simîrnaya ku di navbera Kadife Kale û Kemeraltiyê de hatiye avakirin. Cihuyên Seferadê ku di sed sala hevdan da ji Endulûsê bo Anatolyayê hatine sirgûnkirin. Bi avakirina dehan hewra, sînagog, dibistan û nexweşxaneyan, bi zimanên xwe yên Ladîno û kevneşopiyên xwe, mora xwe li mîrateya bajarê İzmîrê dane. Sinagoglar Süleyman'ın mabedi. Sinagogên Cihuyan li ser esasa perestgeha Sileyman hatine avakirin û sembola her tiştî heye. Ev cihê qurbangehê ye, ev der jî cihê pîroz e. Li sînagogan ji serdema navîn vir ve êdî mehfîla jinan hene. Li vî beşa jorîn jin ayînên xwe dikirin. Yani li sînagogan jin û mêr ji hev cihê rû diniştin û îbadet dikirin. Niha beşa jinan nayê bikaranî. Bir yanda, kadınlar başka bir yanda oturuyorlar. Ev der semta dîrokî ya Kemeraltiyê ku berê wek taxa Cihuyan dihat binavkirin. Li kolana hewreyan ne hewra û sînagog bi piştgiriya Yekîtiya Ewropa û bi fonên konsolosxaneyên biyanî di salên dawî de hatine restorekirin û restorasyona hin ji wan êj berdewam dike. Berê xwe didin nav kurahiya dîroka Cihuyên İzmîrê. Li sînagoga Etz Hayîmê nivîsa İbranî ya cinarê xwe wek xwe hez bike me pêşwazî dike. Etz Hayîm yani yaşam ağacı. Em niha li sînagoga Etz Hayîmê ne. Navê wê ji dara jiyanê tê. Sînagogên li vir hemû di destpêka sed sala hevdan de hatine çêkirin. Cihuyên ku piştî sala 1492 diyan bi xristiyanbûna İspanyayê koçî Anatolyayê kirin, ev sînagog avakirin. Hebûna Cihuyan li Anatolya û Ege'yê digihêje berî zayîna İsa heta salên 500. Ev çar stûn li hemû sînagogên Seferadê hene, bi taybetî jî li İzmirê. Ev çar stûn çar bingeh û hêmayên Cihuyan temsîl dike. Li vir jî teyva heye, yani kursî û minbera duayê. Bir yapı var. Li İzmîrê heya salên 1905 jî ji sedî dehê nüfusa bajêr ji Cihuyan pêk dihat. Lê piştî qanûna varlikê ya 1942 diyan hejmarek cihû ji bajêr tên sirgûnkirin. Beşek mezin ji wan berê xwe didin İsraîlê. Beşek ji wan jî diçin Ewropa û Amerîkayê. Cemaata Cihuyan a li İzmirê cemaateke bihêz e. Bi sed salan ji sedî dehê nüfusa İzmirê ji Cihuyan pêk dihat. Demekê hejmara Cihuyên İzmirê digihîşte 40,000 û wê demê taxa ku niha em lê ne dijiyan. Ji xwe li derdora me 6 hewra hene. Ji derveyî kolana hewreyan jî 3 sînagog hene. Her wiha li taxa Cihuyan avahiya serokê xaxaman nexweşxane û dibistana kevin hene. Yani li vir taxeke mîrateya çandî hatiye avakirin. Li vî taxî êdî cihû najî. Yên mayî çûn semta Alsancakê bicîbûn. Her ku çû nüfusa wan kêmtir bû. Ew nüfusa 40,000 daket heta 1000. Zimanê zikmakê cemaata Cihuyan Ladonî ye. Berê hemû bi Ladonî yani zimanê Spanyoliya Cihuyan de axivîn. Ev der taxa kevna Cihuyan. Lê êdî cihû têde najîn. Li aliyê din niha bi kêmbûna nüfusê re êdî kesên bi zimanê Ladîno de axivin gelek kêmbûne. Hema kes bi zimanê Ladîno naaxife. Ya rast ev ber hemû sînagog bêxwedî mabûn. Lê di 15 salên dawiyê de bi restorasyonan hate zindî kirin û gihîşte roja îro.
Mucho merci. Kolana hawreyan ji ne sinagogên binavê bi Kurholim, Bet Hilal, Sinagoga Portekîzan, Etz Hayim, Hewra, Shalom, Algazi, Foresteros û Sunyora Pêktê. Bi zindîbûna kolana hawreyan, salane bi hezaran geştiyar û cihû berê xwe didin vê derê û dibin şahidê vê dîroka qedîm. Neh sinagogu hawrayên ku ji aliyê cihûyên Seferadê ve li Kemeraltiya semta dîrokî ya İzmîrê hatine avakirin. Niha bi konsepta müzeya servekirî ji bo serdêran tê vekirin. Bi vê projeyê tê armançkirin ku mîratiya cihûyan ya İzmîrê ji bo nifşên nû bêneqilkirin. Ömer Sönmez, Rudaw, İzmir.